Planiya xwendinê 2016-2017 dubare guhorîn li Kulîja Akrê hatin kirin û bû ev sale jî Kulîja Zanist û Perwerde bûtaka Kulîja Perwerdê li ser astê Zankoa Duhok li bajêrê Akrê û hev beşan li xwe digirît. Ji bo salanî bi biryareka Serokê Encûmenê Wezîran her xwênkar û qutabiyekê li beşê navxwî vemînîtin dê ku ji me 100,000 dînar cihêne wergirtin. Belê wek harûkarî bi wan xwênkar û qutabîyan li ser astê zanîngeha Duhokê ev kujme bû 50,000 hatiye kêmkirin. Navçî kira 50,000 teman zanko Duhokê hemû yekî 50,000 ez zanim em bijim zanko za xweşa kira 50,000 dînar. Rastî ev me wek destpêkek yanî me gotî carek em de 50,000 qutabiyê wergirîn rasta biryara hikûmetê û em tîva cebecêşkeyn belcarek de 50,000 lê wergirîn heta nûke piştînkî em nizanî ku dê çi lê hêt. Me gotî bû bî barodûxey çêbît gelek giran ser telebeyê pirawastî. Derbarê qeyrana darayî û kartêkirin li ser rewşa mamostayên zanîngehê û barûdûxê aboriyê wan ragirê Kulîja Perwerde Akrê xuya diket ke ev ê qeyranê kartêkirin li ser rewşa wan kiriye. Min bigire hetoyê dî û mamostayê dî kartêkirina kirî bes hêvî dikin înşallah ev qeyrane taybetî bû meselê mûçeyê taybetî bû mamostayê zankûyê Wezareta Xandina bilind ev rêja paşekewtê biçek kêmtir lê bikin du biçek borê we ya aborî xweştir lê bêt. Hikûmeta Herêma Kurdistanê di vê qeyrana darayî de li bere hêdî zankûyên hikûmî û mîrî mîna zankûyên ehlî biket û her car pare li xwênkaran bihên wergirtin bû babet û xizmetekê.